Li bajarê Efrînê roja Sêşemê bi şev, mîlîsên Şurta El Eskeriyê yên bi ser Tirkiyê ve êrîş birin ser malên welatiyên Kurd li taxa Eşrefiyê ya bajarê Efrînê û çar welatiyên Kurd girtin. Di nav wan de du jin hebûn, mîlîsan ew birin cihekî nediyar. Malpera Efrîn Post belav kir ku Rojîn Înayet ji gundê Xalta, Melek ji bajarokê Cindirîsê, Ebû Mûsa û Hozan Ezîz ji gundê Kobanê hatin girtin û ji bo cihekî nediyar hatin birin. Mêlîsên navborî roja şemiyê çardê vê mehê welatiyên bi navê Xelîl Mistefa Şêxo yê 48 salî ku ji gundê Kûsayê li gel hevjîna wî Aytan ya 38 salî girtin. Ew malbat berê li navçeya Meydan Ekbesê li nêzîkî sînorê Tirkiyê diman lê piştî kontrolkirina Efrînê ji aliyê Tirkiyê ve ew li taxa Mehmûdiyê ya Efrînê bi cih bûbûn. Her du welatî ta nuha di girtîgehên Tirkiyê de ne. Ji aliyekî dund ve li navçeya Şêrewa li gundê Bircikê ku di bin kontrolkirina Rêveberiya Xweser de ye, welatiyê Kurd Elî Mehmûd Hemreşo yê 23 salî ku bi xwe ji gundê Beradê ye li navenda Heyva Sor a Kurd li gundê Bircê Qasê canê xwe ji dest da. Navberî berî demekê li encama teqîna mînekê li gundê Kalûtê Şêrewa birîndar bûbû lê ji ber Sextiya birînan îro Elî canê xwe ji dest da. Tê zanîn ku di sala 2020 an de li devera Şêrewa hejmara kesên rastî teqîna mînan hatine gihiştiye 83 kesan ji birîndar û şehîdan lê di sala 2019 an de gihiştiye 41 şehîd û 158 birîndaran. Li Cezîra Rojavayê Kurdistanê ji ber bilindbûna pileya germê û nebarîna baranê erd zuha bûne û çem bi şêwekî giştî miçiqîne. Celal Koko ew cotkarekî xwecehî ye got, Êdî xelkê Hesekê bê av in û ew niha avê ji sîtêran dikirin. Her berdewam kir û got, Berê bîr ta deh yan 15 mitran dihatin kolandin av derdiket, lê niha piştî ku bîr bi şêwekî zêde û bêserûberî hatine kolandin, av daketiye û vê yekê bandoreke nebaş li rêjeya avê bi erdê li parêzgehê kiriye. Ji aliyekî din de xelkê hikûmeta Tirkiyê sûcdar kir û gotin, ew vê aloziyê çêdike. Di vê derbarê de endezyar Ezîz Mîkaîl da zanîn ku Tirkiye sedema sereke ya miçiqandina çeman e. Wê av li ser çemê Xabûr, Çeqçeq û Feratê qut kiriye. Mîkaîl got, Em li ser asta parêzgehê rastoya hebûna Amerîkî û Tirkan, her wiha aliyên din li vir dizanin. Van sedeman hîşt ku rêjeya çandiniyê li herêmê kêm bibe. Ji ber ku Tirkiye av qut kiriye. Li gor gelek rêxistinên nehikûmî, di vê aloziya avê de ku her diçe û zêde dibe, bêhtirî 5 milyon kes li Sûriyê pişt bi ava çeman de dibeste. Ji aliyeke din de, duh bi şev, ava Çemê Feratê gihîşt navenda avê ya li Hesekê. Ev projeya Rêveberiya Xweser cîbicî dike, dê di rojên pêş de dest bi kişandina avê ji Çemê Feratê bike. Endezyarên vê projeyê berê dabûn zanîn ku ava di rêya vê projeyê re bigihe parêzgehê wê tenê 15 ta 20 ton ji sedî ji pêdiviyên xelk bi cih bike û ew tenê ji bo vexwarinê ye. Roja Çarşemê li Îranê Encûmena Şûra Îranî li Tehranê bawerî bi kabîna hikûmeta Îbrahîm Reîsî hanî. Piştre jî Reîsî gotinek pêşkêş kir. Di peyva xwe de Reîsî li ser prensîpên dîplomatîkên ku hikûmeta xwe bi nehiştina gendeliyê axivî. Her wiha amaje bo rola xwe weke serokê dadweriya Îranê da û got, Bernameya me û danûstendina bi welatan re diyar dibe. Her wiha bingeha karê me dê li ser rûmet, şehrezayî û berjewendiyên welêt be. Mafên niştîmanî yê Îranê û berjewendiyên niştîmanî doza me ya serekî ye. Serokê Îranê berdewam kir û got, Em pirsa rakirina sazeyan bi hemû hêzên xwe dişopînin, lê em ê ji bo avakirina aboriya gelê xwe em pişt bi van mijaran nabestin. Tê zanîn ku ji salê 19 wezîran Encûmena Şûra ya Îranî baweriya xwe bi 18 wezîran anî ku ji aliyê Serokê Mihafizekar Îbrahîm Reîsî ve hatin pêşkêşkirin. Di vî barê de namzedeya Wezîrê Perwerdeyê red kir. Hêjayî gotinê ye ku Reîsî di pêncê Tebaxê de weke heştemîn Serokkomarê Îranê sûnda yasayî xwar. Ew dê rûbirûyên nakokiyên tund bibe a bi sizayên Amerîkayê ku bi hîn li ser Îranê de berdewam in û her wiha dê rûbirûyê pêla pêncan a veyrusa korona li wî welatî bibe. Duh roja Çarşemê Parlamentoya Ermenistanê civata xwe li Yêrîvanê girêda û di navbera parlemeniyan de pevçûn derketin. Ew bi boksan hatin hev û şûşeyên avê avêtin hevdu. Rojnamevaniya navxweyî got, Nûnerê Partiya Girêbesta Sivîl a Desthilatdar Hayek Sarkisyan wezîrên derve yên berê bi xiyaneta welê tohmetbar kirin û got, Wan bertîl xwarine yan jî ji bo berjewendiyên xwe yên kesane hin kes ji erkê leşkerî efû kirine. Ji ber vê yekê parlamentarên din şûşeyên avê avêtin wî û bi hev ketin. Ji aliyê xwe ve hêzên ewlehî yên di hundir hola parlemanê de bûn Hewl dan ku pevçûnên di navbera parlamenteran de rawestînin. Îro Wezîrê Derve yê Îsraîlê Neftelî Bînît li Washingtonê bi Wezîrê Derve yê Amerîkayê Blînken re civiya û mijara Îranê û herwiha peywendiyên Amerîkî û Îsraîlî hatine gengeşekirin. Bînît got, Me gelek mijar û di serî de mijara Îranê gengeşe kirin û di vê derbarê de em nahêlin Îran bêhtirî bi ser herêmê de zal bibe û çekin otomî çêbike. Ji aliyê xwe de Blinken têkezî li ser pewendeya Amerîka bi hevbendiya bi Îsraîlê re kir û got, Hevkariya welatên me giring û bihêz e. Blinken got, Em bi şeraketa bi Îsraîlê re pebend in. Û ewlehiya wê jî bo me weke nehceyekê ye û di niha û her timî jî berdewam bike. Ji dema ku Neftelî bûwe serokwezîr ev yekemîn car e ku seredana Amerîkayê dike. Neftelî berî ku bi serokwezîrê Amerîka Joe Biden re bicivê ew bi wezîrê berevaniya wî welatî Lloyd Austin re civiya. Li Rûsyayê grûpa Kamtîşatka a bersivdana volkana ragihand ku girava Paramûşîr di nav giravên Kurêl de çiyayê volkan ê Îbiko de dûman û xwelî avêtin. Pisporan got li gor zanyariyên bi çav hatine dîtin ziyanên volkanan li herêma Sfîrokorolîsk Bilindahiya xweliyê ku ji volkanê hate derketin gihiştiye 3700 mitran ji ser asta deryayê. Tîma bersivdanê ji metirsiyên belavbûna xweliya Îbîko hişyarî dan ji bo firînên belafirên navxweyî. Bo vê mebestê jî hişyariya taybet bi volkana a rengê pirtuqalî hate ragihandin. Wezareta Hewarhatinê a Rûsya ragihand ku stûneke xweliyê ji deh kîlometreyan ber vî başûr ve belav bûye. Li gor xizmeta şandinê a Yekgirtî, metirsî li ser neştecihên herêma Sfîro-Korolîsk re tune ye. Tê zanîn ku volkana Îbîko ku heft kîlometran dikeve rojavayê herêma Sfîro-Korolîsk. Di vê di nîvê mijdara 2016 de çalak bû û yek jî 36 volkanên çalak ên li koma giravên Korêla. Di bûyereke din de her li Rûsya agirekî mezin bi daristanên herêma Samara ket û tîmên agirkuştinê hewl didan agir vemirînin. Di vê derbarê de Rêveberiya Hewarhatinê a herêmê roja çarşembê ragihand ku agirkuj karin şewatin daristana li parêzgeha Samara kontrol bikin. Di dîmenan de qadên ku hatine şewitandin derketin, dûman li ser rêka trêna û bajaran bilind dibe. Li gor daxuyaniya Wezareta Hewarhatinê nêzîkî 850 hektar li Pozoloksî hate şewitandin û 586 hektar jî li herêma Nivîtîkors yê daristanan şewitîne.